Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 14 Kanûnê 2024 Şemî li Brukselê saet 10 li Amedê 12 guhdarên hêja em ê nûçeyên saet dehan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Ji siyasetmedaran banga li desthilatê ne bi çeteyan bi Kurdan re rûnin. Êrişên dewleta Tirk ya dagirker yên li ser Rojavayê Kurdistanê dewam dikin. Li hemberî vê li çar perçeyên Kurdistanê berxwedanek pêş dikeve. Li Êlihê siyasetmedaran li hemberî van êrişan nerazîbûnên xwe anîn ziman. Hevserokê BDP'ê yê bajêr Resûl Çetîn wiha axivî, Li dijî vê yekê pêwîstî bi hevgirtinê heye. Divê rê nedin van planên qirêj. Divê hemû gel ji bo jiyana azad toreke tekoşîna hevpar ava bikin. Ev nexşe ne li ser daxwaza gel, di çarçoveya plana hêzên hegemonîk de tê dîzaynkirin. Hevseroka dem Partî ya Êlihê Songul Korkmaz jî bal kişand ser van xalan. Çawa ku Kobanê neket, bi tekoşîna hevpara gelan wê Rojava jî bi ser bikeve. Êrişa li vir êrişa li dijî daxwaza gel e. Rojava ciyê jiyana hevpar e û modela jiyana hevpar a ya avakirî ye. Li wir tekoşînek bi pêşengiya jinê tê meşandin. Dema ku zulma DAIŞ'ê çêdibû, jinan li ber xwe dan û pêşengiya cîhanê kirin. Şoreşeke ku ev zîhniyeta qirêj têk bir. Songül Korkmaz banga tekoşîna hevpar li hemû gelên herêmê kir. Şêniyên Amedê, Li Rojhilata Navîn aştî bi çareserkirina pirsgirêka Kurd pêkan e. Amediyan bertek nîşanê êrişên Tirkiyê yên li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê dan û dewleta Tirk a dagirker hişyar kirin. Kesê bi navê Kemal Fîdan anî ziman ku aboriya welêt roj bi roj xerabtir dibe û got, Çima êrîşî Rojava dikin? Çi pirsgirêka we bi Rojava re heye? Ev der ne xaka te ye. Me ma em li hemberî van êrîşan bêdeng bimînin? Na, em ê bêdeng nemînin. Fesîh Denîz jî wiha dibêje, Her guleya tê teqandin bandorê li budçeya gel dike. Armanca dewletê ne feday fedaya gel e, kedxwarin e. Feymî Feymî Akdogan jî bi lêv kir ku êdî nikarin nan bidin mala xwe û got, Li wir armanca wan tunekirina Kurdan e. Kurd divê li dijî vê zilmê bibin yek. Edîp Tekîn bi lêv kir ku wê Tirkiye bi van êrişan bi ser nekeve û got, Li Rojhilata Navîn ger aştiyek çêbibe ew jî wê bi Kurdan re çêbibe. Wekî din tu rêyeke wê tune ye. Nedîm Turkel jî destnîşan kir ku êrişên li ser Rojava şaş in û got, Saddam jî êrişî Kurdan kir lê em dibînin em ê bînin bîra xwe ka çi bi serê wî hat. Yanê tu fêdeya zilmê li kesî tune ye. Mehmet Dündar jî wiha dibêje, Kurd êdî şiyar bûne. Em ê êrişên li ser Rojava şermezar bikin. Hatê nasnameya pênc şervanên xwe eşkere kir. Fermandariya Giştî ya Hêzên Taybet hatê ên girêdayî Hêzên Ewlekariya Hundirîn ên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê nasnameya pênc şervanên xwe yên ku di berxwedana li hemberî dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê li Minbic û gundewarên wê de şehîd bûne, bi daxuyaniyekê li ser malpêra xwe eşkere kirin. Hatê di daxuyaniya xwe de soza tolidana şehîdan, şopandina rêya wan û domandina tekoşîna ji bo pêkanîna armancên şehîdan da. Nasnameya şehîdan wiha ye. Ehmed Bayram, navê dayikê Feryal, navê bav Elî li Efrînê ji dayik bûye, dehê qanûnê li Minbicê şehîd bû. Ferîd Masto, navê dayikê Dendah, navê bav Ehmed li Nûr Elî ji dayik bûye, dehê qanûnê li Minbicê şehîd bû. Ebdurrehman Welîd Muslîm, navê dayikê Xanim, navê bav Welîd li Kobanê ji dayik bûye, dehê qanûnê de li Minbicê şehîd bû. Ocalan Mihemed Muslîm, navê dayikê Nema, navê bav Hemdo li Reqayê ji dayik bûye, dehê qanûnê de li Minbicê şehîd bû. Welat Ehmed, navê dayikê Fatîme, navê bav Eso Ehmed li Til Xezalê ji dayik bûye û dehê Kanûnê li Minbicê şehîd bû. Li bajarê Zug ê Swîsreyê êrişên li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatin protestokirin. Çalakî bi deqeyek rêzgirtina ji bo bîranîna şehîdên azadiya Kurdistanê dest pê kir û piştre li ser navê Meclîsa Gel a Zugê Koçer Sert axivî. Sert anî ziman ku gelê Kurd rû bi rûyê serdemeke herî tarî ya dîroka mirovayî ye û got, Erka bingehîn a gelên me yê Kurd Kurd e ku belavî çar aliyên cîhanê bûne, tenê nehiştina gelê me yê Rojavayê Kurdistanê ye. YJWK li dijî êrişên li ser Rojava çalakî kir. Yekitiya Ciwanên Welatparêzên Kurdistanê YCWK li dijî êrişên dewleta Tirk a dagirker yên li ser Rojava li taxa Kanarya ya Stenbolê çalakî kir. YCWK derbarê çalakiyan de daxuyanî da û wiha got, Yekîneyên me di çarçoveya pêngava bi tekoşîna yek bibin û bi rêbera pore azad bibin, şeva 12 Kanûnê li taxa Kanarya ya Stenbolê wesayîta sê kesên ku hate tespîtkirin hevkar in dan ber agir. Ev çalakî ji bo bersivdana êrişên li ser Rojava hat pêkanîn. Divê li her qadê bi çalakiyên bersiv bidin dagirkerên ku şoreşa Rojava û destkeftiyên gel hedef digirin. Ciwanên Kurdistanê divê di eniya herî pêş ên çalakiyan de cîh bigirin û agirê şoreşê mezin bikin. Weke YCWK çalakiyên me wê berdewam bikin. Xebatkarê Yenî Yaşamê Serhat Durmuş dîl hat girtin. Xebatkarê rojnameya Yenî Yaşamê Serhat Durmuş ku 11 Kanûnê li Sêrtê di encama operasyona qirkirina siyasî de hate binçavkirin hat girtin. Xebatkarê rojnameya Yenî Yaşamê Serhat Durmuş û cîwanên bi navê Mehmet Nezîr Kaplan û Yusuf Ozbay ên îfadeyan wan li Midûriya Temîniyetê ya bajarê Sêrtê temam bû, sewqî dadgehê hatin kirin. Kaplan û Ozbay ên ku ên sewqî Dadgeha Cezayê Sûlê hatin kirin, bi şertê kontrola edlî hatin berdan. Serhat Durmuş jî bi îdiaya alîkariya rêxistinê kiriye hat girtin. Şandeya Parlamentoya Ewropayê çû serdana Dem Partiyê. Raportorê Tirkiye ya Parlamentoya Ewropayê û şandeya pê re têkildarî roja rojeva qeyûm çû serdana navenda giştî ya Dem Partiyê. Hevdîtin li navenda Dem Partî ya Enqerê pêk hat. Heyet ji aliyê hevserokên Dem Partî Tülay Hatimoğulları û Tuncer Bakirhan ve hat pêşwazîkirin. Hevşaredarê Mêrdîn, Batman û Xelfetê yên li şûna wan qeyûm hatiye tayînkirin jî di civînê de amade bûn. Civîn ji çapemeniyê re girtî pêk hat. Dem Partî têkildarî dagirkirina şaredariyan raporek pêşkêşî heyetê kir. Hat ragihandin ku xebat û kiryarên qeyûman di civînê de hatine nirxandin. Qetilkirinên Îranê dewam dikin, kolberekî din jiyana xwe ji dest da. Komeleya Mafê Mirovan a Kurdistanê di daxuyaniya xwe de hûrgiliyên mirina kolberê ku di êrişa hêzên Îranê de bi giranî birindar bûbû weşand. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku kolberê bi navê Meseb Sebzewarî li nêzî gundê Qişla yê girêdayî navçeya Rewanserê di encama gulebarandina ji aliyê hêzên Îranê ve bi giranî birîndar bû û piştî sê rojan li nexweşxaneya tedawî dibû jiyana xwe ji dest da. Hat diyarkirin ku Mezheb Sebzewarî çarşema borî li ser sînorê Newsûdê di encama hedefgirtina rasterast a ji aliyê hêzên Îranê ve bi giranî birîndar bûbû û piştre ew rakirin nexweşxaneyê. Rêxistinên mafê mirovan yên Iraqê dawî li darvekirinên veşartî bînin. Pênc rêxistinên mafên mirovan ên Iraqê û du rêxistinên navneteweyî têkildarî darvekirinên veşartî û îşkencekirina girtiyan li ber darvekirinê bang li hikûmeta Iraqê kirin. Di daxuyaniyê de hate gotin ku demildest darvekirinan darvekirinên veşartî û îşkencekirina girtiyên li ber darvekirinê yên li girtîgeha Nasiriyê bi dawî bibin. Her wiha daxwaza lêkolînkirina bidarvekirinên derqanûnî û mirinên bi guman jî kirin. Di vê mijarê de Human Rights Watch dewleta Iraqê di sala 2024 an de hişyar kiribû û banga serbestberdana 8000 girtiyan kiribû. Rêxistina Mafê Mirovan di daxuyînê de daxwaza pêşkêşkirina lênêrîna tenduristiya girtiyan kir. Her wiha daxwaza pêkanîna protokolek nû ji bo serdanên malbatan kirin ku niha ji bo malbatan bûye karekî dijwar. Hate destnîşankirin ku girtî li gorî pêwîst pêwîste xwarinê wernagrin, gelek caran xwarinên dîroka karanîna wan derbas bûye ji bo girtiyan tê dayîn. Li gel van ava ku kêrî vexwarinê nayê jî ji bo wan tê dayîn. Ji leşkerên Îsraîlê re fermana zivistanê li Sûriyê bimînin hat dayîn. Li gel hilweşîna rejîma Baasê nîqaşên li ser herêmê berdewam dikin û Îsraîlê leşkerên xwe li çiyayê Hermon ê başûrê Sûriyê bi cî kirin. Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê Katz talîmat da leşkerên Îsraîlê ku zivistanê li herêmê derbas bikin. Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu jî di daxuyaniyeke xwe de ragihandibû ku wê Îsraîl li Sûriyê bimîne. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî NY Antonio Guterres jî hebûna Îsraîlê ya li Sûriyê li hemberî Yekîtiya Sûriyê weke zirareke zirarekê pênase kiribû. Her wiha berdevkê Neteweyên Yekbûyî Stefan Dujarric jî bal kişand ser peymana 1974 an û destnîşan kir ku divê li Golanê Çalakiyên ku zirarê didin agirbest û aramiya herêmê pêk neyên. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş. Em ê tekoşîn û xebatê bikin. Em ê li şehîdê xwe xwedî derkevin heta em xewn û xiyalên van şehîda pêk bênin. Niha gotina dawî ez ê bêjim ji bo yî gelê me, gelê Rojavayê Sûrî, gelê gelê Rojavayê Kurdistanê Rojhilatê Sûrî, ti rê û rêbaz li pêşiya me nemane ji derveyî tekoşîn û berxwedanê. Ji bo ku em israr bikin Lozana di duê xwe dubare neke, geleke her yek ji me îro li van şehîdan xwedî derkeve, li vê merhelê xwedî derkeve, kesê li wan xwedî nederkeve bila li demîrê xwe li kurdiyeta xwe bikeve şikê. Em carekî din li ser navê Desteya Malbatên Şehîdan û Girtî û Girtiyên Şer û Birîndaran em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, bijî her. Rêberê Mirovahiyê Rêber Apo. Em ne kujer û xwînmij in. Em ne kujer û xwînmij in, jiyan daxwaza me ye. Belê temaşevanên hêja 12 şehîdên berxwedana Rojavayê Kurdistanê bi girseyê têne oxirkirin. Pênc ji wana li Qamişlo li goristana Şehîd Delîl Saroxan, pênc li goristana Şehîd Dijwar û di du jî li Şedadê. Her ku dîmenên weşanên zindî hebûn em ê bînin ser ekranên we lê niha jî em berê xwe bidin Kobanê. Rûhevalê min ê rojnamevan Mihemed Ceradê bi me re ye. Em ê behsa berxwedana şervanan bi taybetî li Bendava Tişrînê û li ser pira Qereqozaqê pê re biaxivin. Mihemed dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Mihemed dengê min tê te gelo? Ha deng tê. Belê. Mihemed ev çend roj in em behsa bi taybetî berxwedana li Bendava Tişrînê û li ser Pira Qereqozaqê dikin. Meclîsa Leşkerî ya Minbicê jî doh bi taybetî daxuyaniyek dabû gotibû ku di şer de 210 dagirker hatine kuştin ku weke çeteyên dewleta Tirk têne binavkirin. Em li te bipirsin bi taybetî îro rewş li wir çi ye û berxwedana ku şervanan van çend rojan raber kir bandorekê çawa li şer û rêveçûna wê kir? Belê, çetên dewleta Tirk tevî dewleta Tirk a dagîrker êrîşekî berfereh li ser Bendava Tişrînê çêkirin û dixwastin ku Bendava Tişrînê dagir bikin lê berxwedana şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk meclîsên wê ve Kanibû ev êrîşa li ser bendavê bişkênadane û ew çetana ji wê derê dûr bixistane. Yanî wekî we jî got doh Meclisa Leşkerî ya Mimcê daxiniyek belav kir ku him bendava Tişrînê û her wiha li pira Qereqozaqê zêdetirî 210 çete kuştibûn ku li wê jî neçar mabûn ku paşta vekişin. Lê ez dixwazim wê bibêjim doh çeteyên dewleta Tirk a dagirker deng pir zêde li min vedigerî eger were çareserkirin. Doh çeteyên dewleta Tirk a dagirker hinek dîmen belav kirin ku gotin bendava Tişrînê di destê em bêjin çeteyan de lê ew yek hîro bi dîmen bi belge hatin belavkirin ku bendava Tişrînê hîro di destê şervanê Meclisa Leşkerî ya Mimicê de ye û şervan li wê derê Berxwedanekî bê hempa bê navber dana meşandin ku kanibûn wê dagirkeriyê dûrî bendavê bixin. Rastî metirsiyekî gelekî mezin hate çêkirin ku bendava Tişrînê di encama va êrîşên ku dewleta Tirk a dagirker tevî çeteyên wê li ser bendavê didine meşandin ku bendav rastî rûxandinê were. Yanî gorî hinek çavdêriyên ku ji wê derê me girtîne her wiha gorî.